Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be bîner û hezkerên Rojava TV. Xelekeke nû ji bernameya Şopîner em li pêşberî we ne. Girîngtirîn mijarên di rojevê de em ê bi we re parve bikin û bi mêvan û nûçegihanê xwe re nîqaş bikin. Em ê destpêkê sermijarê xwe ji we re diyar bikin. Bi kêfxweşî ku neh sal ji berxwedanê, neh sal ji ragihandinê, nehemîn salvegera kanala Rojava TV ye. Di mijareke din de li Amûdê careke din pirsgirêkên jenetorên elektrîkê derketin. Di mijareke din de sibe 19 Tîrmehê salvegera çardemîn ya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Em derbasî berfirehên mijarê xwe bibin. Dubare silav temaşevanên Rojava TV ev jî hin dîmenên ji nava kanala Rojava TV ji navenda Rojava TV. Hin kar û xebatên Rojava TV me xwest em ji we re derxin pêş di vê dosyaya we bi xwe pêşkêş kir. Neh sal derbas dibin ji kar û xebat, ji ragihandinê, neh sal ji ked û vîn û îradeyeke xurt, bi taybet ji hemû endamên Kenala Rojava TV, hem li pêşiya kamîrê û hem li pişt kamîreyê, hem li navendan, hem li nivîsgehan, çi girêdayî Rojava TV go niha hûn çi berhema dibînin bi keda hemû endamên Rojava TV ye. Neh sal Rojava TV ku bi ked û berxwedaniya xwe bû dengê civakê, bû reng û reseniya gelan. Xwest bi berxwedanî civaka demokratîk bişopîne. Ya ku ev civaka demokratîk hate avakirin, civakeke ku her gelekî xwe nas kir piştî şoreşa 19 Tîrmehê. Zaten ji berhemên şoreşa 19 Tîrmehê îro kanala Rojava TV go li ser linga ye. Rojava TV dema ku dest pê kir bi gelek zehmetiyan, dema ku dest pê kir bi odeyekê, bi maseyekê, lê niha bi kedê, bi berxwedaniyê sal bi sal, kêlî bi kêlî, roj bi roj go pêşketineke mezin û berfireh di nava xwe de çêkir. Îro gelek bername di hundirê kanala Rojava TV de têne pêşkêşkirin. Bernameyên siyasî, hunerî, civakî, werzîş gelek aliyên wê ku dixwaze pêşkêşî gel bike. Li tenişt wê çiqasî Rojava TV bûye dengê gel. Hemû pirsgirêkên gel, hemû rexn û nerazîbûnên gel dema ku derdikeve bi awayekî demokrasîk, bi awayekî sîstematîk ku li ser Rojava TV tê pêşkêşkirin. Nûçegihanê me roj û şev li qadan in, pêşkêşvanê me roj û bi şev li ser ekranê ne, hemû endamên Rojava TV yên li pişt kamêreya di hemû pêvajoyan de, di hemû berxwedaniyan de ku şev û roj gihaştin hev û li kanala Rojava TV di navendê de, di hemû pêvajoyên zehmet de, di şer de, di hemû dorpêçan de, di hemû zehmetiyan de ku Rojava TV hazir bû. Kamîreya Rojava TV çi bûyer hebe li Rojavayê Kurdistanê, em wê kamîreyê diherikînin wê derê da ku bişopîne û bi awayekî zindî li ser televîzyonê derxe. Lê dema ku ez behsa hemû va aliyan dikim, ya girîng ew e ku dengê rastiyê ye. Her dem Rojava dengê rastiyê derdixe pêş. Niha jî berxwedaniya me ew e ku Rojava TV li tevayî Sûriye, li her çar perçeyê Kurdistanê, li her çar qadên cîhanê de ku êdî dengê Rojava bêhtir belav bibe. Rast e niha çiqasî gel me dişopîne li her derê, li Rojavayê Kurdistanê, li her çar perçe diyasporê, li Ewropayê, lê em dixwazin bêhtir û bêhtir kar û xebatê xwe berfirehtir bikin. Bi vê boneyê salvegera nehemîn ya damezrandina kanala Rojava TV li hemû endamên kanalê pîroz be, li gelên me pîroz be. Rojava TV ku xewn û xeyalek bû îro ku bi em bêjin kanaleke. bi zimanê Kurdî dema ku pêşkêş dike, piştî ewqas sal ku ji aliyê sîstemên desthilatdar ku nedihiştin ku em bi Kurdî li ser televîzyonê biaxivin, niha televîzyona me bi Kurdî jî heye. Her wiha li gorî civaka demokratîk em bi Erebî jî pêşkêş dikin ji ber ku girîng e ku mafê gelan were parastin. Her wiha mafên zayendan û her wiha ku îro bernameyên jin, ciwan ku hemû aliyên civakê de têne parastin û hemû berhemên wan jî têne pêşkêşkirin. Derbarê vê mijarê de nûçegihanên me li Qamişlo û Hesekê berê xwe dane hin aliyan li wê derê nerînan bigirin di derbarî damezrandina kanala Rojava TV ya nehemîn û nerînên wa di kanalê de niha jî zê bawayekî zindî berê xwe bidim hevkara min Novîn Elî bawayekî zindî tevlî min dibe dembaş Novîn qewe dibe Salvegera kanala Rojava TV ya nehemîn li te pîroz be. Tu jî ji xwe yek ji kesên ku kedkar û xebatkarên Rojava TV ku tu nûçegihaniyê dike. Tu dikare nerînên gel, helwestên gel derbarî Rojava TV tu bi me re parve bike, kerem bike Novîn. Belê Aras silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Destpêkê salvegera nehemîn damezrandina Rojava TV li tevahî karmend, hezkirî, hemî şopînên Rojava TV pîroz dikim. Hêvî dikim ku her sal Rojava TV di nava kar û xebatê xwe de pêşkeftî, serkeftî û pêşketî bimîne. Ji xwe Rojava TV di heyama neh salan de li tevahiya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê tevahî mijar hem di milê hunerî, çandî, aborî, civakî, xizmetguzarî her wiha di milê civakî de, di milê koçberî de, di serma û di germê de tevahiya bûyera şopand. Her wiha dengê rastiyê bû jî. Ji xwe peyama Rojava TV jî her tim peyama wê ya girîng ew bû ku bi zimanê kurdî, erebî, siryanî dengê gel bidê xuyanîkirin jî. Bi vî awayî cihêrengiya çandî û civakî dabû destnîşankirin di nava herêmên Rojavayê Kurdistanê de. Ji xwe kanala Rojava TV yekem kanal bû girêdayî Rêveberiya Xweser bû. Armanc jê ew bû danasîna pergala Rêveberiya Xweser û her wiha gilî û gazîn her wiha zehmetiyên zehmetiyên ku civak di Rojavayê Kurdistanê tê re derbas bin derxîne pê jî. Vî awayî dikarim hin nerînan derbarê damezrandina nehemîn a salvegera Rojava TV bînim ser ziman pê kesên ku Rojava TV dişopînin. Nerînên wan, pêşinyarên wan ji bo Rojava TV her wiha peyamên wan çi ne jî. Niha jî li gel min birêz Sumeya ku ew jî yek ji endamên Tev Çand e. Dixwazim nerîna wê, pêşinyarê wê derbarê kanala Rojava TV de bigirim. Birêz Sumeya dema te baş be gelek spas dikim li ser vê derfetê ku tu îro beşdarî bernameya me ya şopîner bûyî. Dema we jî baş be. Em jî kêfxweş in ku niha em tevlî bernamcê me yê îro ji bo roj baş bûne. Bi taybet serî de em ev neh sal yê televîzyona me yê Rojava tê kirin em pîroz dikin. Li tevahî miletê me yê ku li Rojavayê Kurdistanê jiyanî dike û helbet li her derê jî. Bi rastî jî televîzyona me yê Rojava dengê şoreşê bû, dengê gelê Kurd bû, pêkhatên Ereb, Siryan, Ermen bû. Yanî em bêjin pirdengiyê ku di nav Rojavayê Kurdistanê dihat kirin qenata me yê Rojava bû. Helbet zor û zehmetî hat kişandin em bêjin gelek çawa Pirsgirêk nî wilo teknîkî jî hinekî dihat jiyankirin ama dîsa jî di çi kolan te bidîta di nav kêleka gelê xwe de em bêjin ev êrîşê ku li ser Rojavayê Kurdistanê dihat kirin ti carî qenata me yê Rojava tiştekî wilo em bêjin tenê nedihişt. Em rastî bi dil û can pîroz dikin. Helbet ev tenê em bêjin têrê dike têrê nake ji ber ku niha em di rewşekî pir hesas de ne. Em bêtir giringiyê bidin nav êşa gelê xwe, ji ber em binerin gelê me di çi rewşê di jiyan dike. Ji ber gelê me hewcet e ku hewcetî ku em ev qenatê me ku niha taybet Rojavayê Kurdistanê dimînin ku êşa gelê xwe, kêfxweşiya gelê xwe, dengê wan bide tevayî cihanê. Ji xwe helbet. Ev baweriyê me henin, hêviya me ji hevalê me yî ku di tê de kar dikin wê hebin û dengê şoreşê bi rastî. Em jî wek xebatê tev çandê, wek hevserokatiya tev çandiya Rojavayê Kurdistanê, em bêjin wek stranbêjê yê Rojavayê Kurdistanê, em dengê xwe didin Rojava. Bi rastî jî dengê şoreşê, dengê çandê, dengê hunerê ye. Dengê herî ku em li vê derê wek kar û xebatê li Rojavayê Kurdistanê tê kirin, helbet gerek kesî tenê nehêlin. Hêviyê me hene ku gelek kar û xebatê baştir jî bike. Birêz Sumeya nerînê te her wiha pêşniyarê te ji bo Rojava TV çi ne da ku hîn behtir pêş bikeve, da ku hîn behtir êş, azar, çand, hunera xelkên Rojavayê Kurdistanê derxe pêş? Ji xwe wek min got yanî gerek em di çi tim em textiye li ser bajarokê xwe bikin. Ji ber bi rastî jî dema ku em tiştekî li ser qenatê xwe bibînin em bêtir kêfxweş dibin ku çêtir e ku em qenatê biyanî ê ku neyê ku di Rojavayê Kurdistanê de bi. Yanî hinekî kêmaniyê me di van tiştan de hene. Hêdî hêdî ji salê bêtir baştir in. Ji ber ku di milê teknîkê de, di milê rojemavana de em keda hevalê xwe li erdê naxînin, ema sal bi sal pêşketin çêdibe û em bi hêvî ne. Yanî giringî bidin ziman, ziman giring e, çand, huner û êşa civakê yanî em êşa civakê binirxînin wê baştir be û dîsa jî serkeftin ji bo we, hûn pîroz dikin ji bo we. Belê, ji xwe salvegera ya Rojava TV jî dikeve eynî rojê ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê de 19 Tîrmehê jî. Bi boneya vê yekê em dixwazin tu stranekê diyarî şopîneran bike. Wela em jî kêfxweş in yanî ji ber rastî jî dikeve di roja wê de ji xwe sibe 19 Tîrmehê ye. Taybet em ev roja pîroz, roja şoreşa Rojava em taybet li şervanên xwe ê ku çepelê şer de bû. Hemû şehîdên ku li Rojavayê Kurdistanê şehîd ketin û bi taybet em em spasiya hemû gelê ê welatparêz li vê derê ê ku li Rojavayê Kurdistanê heya niha ku li ber xwe da û em hêza xwe yî pîroz ji bîr nekin. Hêza ku pêşxistina şoreşa Rojava hêza me yî pîroz YPJ bû. Ez vê stranê him diyarî we dikim û diyarî hevalê me YPJ û YPK'ê dikim. Ji xwe ev stran jî di 2015 de hat tomarkirin. Ez bêjim di şoreşê de hat dengdan. Em ê qetekî biçûk bêjin. Di hindirê şoreşê de şoreşek din me hilda Çavê jinên serfirazî bi azadî kilda Di hindirê şoreşê de şoreşek din me hilda Çavê jinên serfirazî Bi azadî kilda çavê jinên serfirazî Bi azadî kilda Bi azadî kilda. Gelek spas dikim deng li dinê be zor spas. Sax be em tiştek di jî ji bîr nekin ji ber gelek hunermendê me jî hatine mêvanê Rojavayê Kurdistanê. Hunermendnî me giranî buha ne ji ber ku bi rastî jî em navê wan bêjin hinekî pir bi wate ne. Em bêjin hunermend Comerd Denîz Deman û Berbang niha hatine Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo sibe li Parka Azadî saet heft ev hunermend wê dengê xwe bidin gelê xwe. Em hêvî ne ku her kes li wê sahê beşdar bibe. Zor spas dikim birêz Sumeya tu îro beşdarî bernameya me bû. Em jî kêfxweş bûn. Belê Aras bi vî awayî bû nêrîn û pêşniyarên endamek ji endama Tev Çand ji xwe weke ku anî ser ziman jî sibe 19 Tîrmehê jî li Parka Azadî hin mihvan qedirbilind hunermend birêz Comerd Berbang û her wiha Denîz hatine da ku şahiya 19 Tîrmehê amade bin jî wekî biriya Rojava TV jî wekî amar em Xelkên Rojavayê Kurdistanê daweyî ku tevlî şahiya Şorişa 19 Tîrbehê bibin vî awayî bû pêşniyar û her wiha nerîn derbarê Rojava TV de. Ji xwe carek din jî ez damezrandina nehemîn a salvegera Rojava TV li tevahî karmend û hezkiriyên Rojava TV pîroz dikim û her tim ez dixwazim ku Rojava TV di nava kar û xebatê xwe de serkeftî û pêşketî bimîne. Belê hêviya me jî ew e Novîn zor spas ji bo te rastî nirxandinên pir giranbuha jî mêvana te birêz Sumeya ku hem bi nirxandinê xwe hem bi dengê xwe jî çiqasî peyvên strana got çiqasî giranbuha ne derbarî şoreşa me şoreşa Rojavayê Kurdistanê zor spas ji bo herduyan. Belê bînerên me ji xwe kanala Rojava TV her dem. Di aliyê em bêjin di aliyê êrîşan de, di aliyê leşkerî de, di aliyê siyasî de, di aliyê hunerî de, di gelek qadan de Rojava TV hazir bû. Cana di sermahiyê de, di germahiyê de her dem jî kamîreya me li wê derê hazir e. Endamên kanala Rojava TV li ser piyan in. Kar û xebatê xwe dikin, tevî car caran gelek zehmetî derdikevin. Lê li gorî derfet û imkanên ku di nav destê me de, bi taybet li Rojavayê Kurdistanê her kes zane rewşa Rojava çawa ye. Lê her dem jî bi vîn û îrade, bi em çiqasî bêjin bi hêzeke bilind, bi têkoşîn, bi berxwedanî em bikaribin dengê ragihandinê, dengê çapemeniya azad li belav bikin û ser wî esasî em kar bikin. Çapemeniya azad ji xwe armanca me ye weke kanala Rojava TV û êdî dengê rastiyê ye ku herdem rastiya her tiştî, rastiya her bûyerê li Rojavayê Kurdistanê ku derkeve pêş. Yanî Rojava jî bi têkoşîna xwe, bi berxwedaniya xwe, bi hevpeyvînê xwe, bi nûçeyên xwe, bi bultenên xwe, bi tevlîbûnên xwe, bi dema ku her mêvanek tevlî me dibe, ew jî bi xwe zengînbûnek e ji bo kanala Rojava TV. Çi mêvanên ku tevlî me dibin, siyasetmedar, di aliyê civakan sivîl de, di aliyê rêveberiyê de, partiyên siyasî, aliyê Kongra Star, çi rêxistinên jinan hebin, çi aliyê ku mêvanên ku bi hemû mijaran û di bernameyan de tevlî me dibin, bi vê boneyê em spasiya wan jî dikin ku êdî zengîbûnek dan kanala me. Ji ber ku ew jî bi xwe dema ku nirxandinên xwe dikirin, dema ku nerînên xwe dikirin, pêşketineke hem di kanalê de çêdikirin. Em bi hev re bikaribin ku êdî aliyê ragihandinê de em bikaribin kedeke pîroz dema ku niha tê meşandin ev ked berdewam be û xurttir be. Ji ber ku çi bûyer be, heger ragihandina wê tune be wê ew bûyer bê mane be. Ji ber vê yekê her bûyerek gerek ragihandin jê re hebe, gereke were şopandin, gereke rastiya wê derkeve pêş. Ev jî kar û xebatê kanala Rojava TV bi bi hemû endamê xwe, bi hemû beşên xwe, bi hemû aliyên xwe nî ku kar û xebat tê de tê meşandin. Li vê derê gelek endam li kanala Rojava TV hene. Zêdetirî sed endamî kar û xebat di Rojava TV dikin. Li bajaran li weke Qamişlo, weke bajarê Hesekê, Kobanê, Kobaniya Berxwedêr ku li wê derê çi bûyer tê em em jî weke kanala Rojava TV li wê derê nivîsgeha me heye em dişopînin. Li wê derê li gelek deverên ku tê xwestin jî em amade ne ku em biçin wê de û wê bûyerê bişopînin. Daliyê gelek reng û reseniya gelan a civakê me jî di riya televizyonên Rojava TV re me derxistin. Pêkhateyên ku li Rojava dimînin, berhemên wan, çandan wan jî me derxistin pêş. Her wiha nûçeyên girêdayî pêkhateyên Ereb, Suryan jî her dem li ser televizyona me nin ku em derdixin pêş. Dalya wekî di de jî gelek girêdayî civakî be, spor be, huner be, em di aliyê em bêjin çandê de, di aliyê siyasî de, di aliyê civakî de hemû aliyên civakê em bi we re parve dikin bi her yanî em bêjin her kêlî her deqe 24 saetan bi Rojava TV li ser piyan e ku karibin bûyerê rastiyê derxe pêş. Niha jî ez ê berê xwe bidim Hesekê li wê li wê derê hevkara min Rolyana Ehmed tevlî min dibe. Rolyana dembaş salvegera nehemîn ya televizyona Rojava TV ya damezrandina Televizyona Rojava TV li te pîroz be. Tu jî bi xwe xebatkarên Rojava TV keda te pîroz e. Zor spas ji bo keda te. Tu dikare helwest û nerînên gelên Hesekê di me re parve bike derbarî damezrandina Rojava TV. Belê Aras, salvegera damezrandina Rojava TV li te û tevayî hevkarên me yên hêja pîroz be. Rastî di nav ewqas salên têkoşînê de û şoreşa Rojavayê Kurdistanê de Rojava TV kamîreyek bû ku her rastiyê qeyd dikir. Her wiha dengek bû ku nedisekinî di hemû cengan de, di hemû berxwedaniyan de bû dengê tevayî gelên ku li Sûriyeyê jiyan dikin. Çi Kurd be, çi Ereb be, çi Suryan be û her wekî din di bin paradîgmeya netewa demokratîk de her wiha hembêzkirina tevayî pêkhateyan de bû dengê tevayî pêkhateyan, bû dengê tevayî êş, xemgînî, her wiha pevçûn, her wiha tevayî kêfxweşiyan jî. Ji bo vê yekê di roja damezrandina televîzyona Rojava TV de em wek xebatkarên Rojava TV carek dîtir soza xwe nû dikin. Her wiha em dibêjin ku em ê vê riyê her berdewam bikin û em ê her bibin dengê gelê xwe, her wiha bibin dengê êş û azarên gelê xwe. Ji bo vê yekê carek dîtir li te û tevayî hevalên me û hevkarên me pîroz be. Rastî jî wek tê zanîn yanî Rojava TV di nav ewqas salên têkoşînê de roleke gelek mezin lîst yanî di her milî de, milê dîtbarî û her wekî din de yanî bû dengê tevayî gelan weke ku me destpêkê de aniye ser ziman. Çi bi bernameyên xwe yê civakî, çi bi bernameyên xwe siyasî û her wekî din biriya hemû bernameyên xwe xwestin bibin dengê gelê xwe. Ji bo vê yekê yanî carekî di salvegera damezrandina Televîzyona Rojava TV de yanî peyamê gel her ew e yanî Rojava TV dengê tevayî gelan e ji ber bi pirrengî û piraliya xwe hat naskirin di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de. Ez niha jî li navenda PYD'ê me li vê derê gelek siyasetmedar û her wiha yanî kesên ku her çavên wan li televîzyona me bû, televîzyona Rojava TV bû. Bi taybet li vê derê mêvanek min heye, ez ê nêrîna wî bigirim, her wiha peyamê wî çi ye, her wiha em ê nas bikin televîzyona Rojava TV di nav ew qasalên têkoşîne de li gorî wan bi çi awayî rola xwe lîst. Dema te baş be, hêvîdar im tu baş bî. Ez baş im elhamdulillah. Ser çavan gelek spas dikim. Tu her hebî. Bi boneya nozdehê Tîrmeyê her wiha li kêlekê jî damezrandina televîzyona Rojava TV, Rojava TV. Taybet yanî wek tê zanîn nav ewqas salên têkoşînê de Rojava TV bi hemû ked û hewldanên xwe xwest bibe dengê gelê xwe. Tu salvegera damezrandina Rojava TV bi çi awayî pênase dikî? Her wiha çi dibêjî? Bi vê munasebetê a avakirina televîzyona Rojava TV û şoreşa 19 Tîrmehê ez pîroz dikim li hemû mileta, hemû pêkhatiya û bi taybet miletê Kurd. Ev şoreşa 19 Tîrmehê bingeheke asasî di Rojhilata Navî de, di Mezopotamya de, di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de Ji Kobanê dest pê kir. Di hundirê wê de avaya dengê gel e, avaya parastina miletê heqê miletê hemû miletê di Rojavayê Kurdistanê de ye. Ev şoreşa hanê şoreşa gela ye. Avaya bercewendiyê gela pêk tîne. Ev şoreş em zanin Gê di nava Sûrî tev de û di Rojhilata Navî de jî wê bi ser keve, ji ber gê ser heqiyê, ser însanetiyê, ser zanebûnê, ser biratiya gela, ser proja Rêber Apo hatiye avakirin û em jî wek miletê di Bakur û Rojhilatê Sûrî de em li dora vê şoreşê kom dibin û em wê pîroz dikin û ev şoreş wê bi ser keve. Lê wek em zanin ev televîzyona evaya neynika miletê Kurd e. Ev televîzyona Rojava bi rastî neynika miletê Kurd e, di her malê de ye û pirsgirêkê miletê Kurd û mile hemû mileta mukewinata çi Ereb, çi Siryan, çi pêkhatiyê di vir de pêk tîne û ev televîzyona hanê Pirsgirêkê vî miletî çareser dike. Him bi mesûlê saziya rûdinê û him bi milet re çi pirsgirêkê milet hebe digihîne asta saziya û van pirsgirêkan guftûgo dike û çareser dike. Hemû miletê me ev televîzyona hanê pêşwazî dikin, jê hez dikin, birnamicekê xweş bi taybet birnamicê gel e di nava civakê de jiyan dike û ev civak gelkî bi vê televîzyonê kêfxweş e. Û em serkeftinê ji vê televîzyonê re dibînin û em wek neynika xwe milet dibînin ge pirsgirêkê vî miletî digîne asta jor û van pirsgirêka bera dû di heya çareser dike û spasiya we dikim. Belê gelek spas dikim, gelek memnûn. Carek dîtir salvegera damezrandina Rojava TV li te û tevayî gelan pîroz be. Rastî Rojava TV bû nasnameyek ji bo gelan. Her wiha damezrandina vê televîzyonê li te û tevayiyan pîroz be. Ji bo ev Ji ber Televîzyona Rojava TV yanî ne tenê ji bo. Yanî çend kesan e yan xebatkarên ku tê de ne ji bo tevayî gelan e. Li te pîroz be gelek spas dikim. Em jî pîroz dikin û spasiya we dikin. Gelek spas belê Aras li vê derê mêvanek me yê dîtir heye. Dema te baş be hêvîdar im tu baş bî. Gelekî xêr be. Gelek spas dikim. Salvegera damezrandina Rojava TV li te û tevayiyan pîroz be. Hûn wek gelê bajarê Hesekê di damezrandina Rojava TV de, salvegera damezrandina Rojava TV de peyamê we çi ye? Di nav ewqas salên têkoşînê de wek tê zanîn Rojava TV bi hemû ked û hewldanên xwe xwest bibe dengê gelê xwe. Hûn vê yekê bi çawayî dinirxînin? Her wiha di vê salvegerê de hûn mîna çi kêmasiyên vê televîzyonê hebû? Her wiha pêşniyarên we çi ne? Belê. Ji xwe televîzyona Rojava televîzyonekî Gelek tişt, gelek bernamec, exbar, malûmat, tiştê ku diqedimîne tiştekî gelekî gelekî baş ji bo miletê mentiqê tevî pêşkêş dike. Televîzyona Rojava televîzyonekê yanî wekî mirêka civakê hat xwanêkirin di vê fitrê di vê demê de. Taban bi alîkariya hinek ragihandinê di televîzyonê de ê ku di mentiqê de. Ev televîzyon tim û tim bi kadirê xwe, bi nûçevanê wan ê ku hene, ji bi kesê ê ku tev li televîzyonê dibûn. Yanî ev hevdû tev dikemilîne û ev pirsgirêkên di mantîqê de hebûn, karîbûn destê xwe bavêjin va pirsgirêka û va pirsgirêka çareser bikin. Ji bo wê jî em yanî wekî çawa em Hîn dixwazin hîn xurtir, hîn baştir li ser karê xwe bisekinin. Yanî di meselê kesê ê ku pêşkêş dikin hîn bêtir li ser xwe bisekinin. Ji ber çi? Ji ber tim û tim di karê me, di xebata me de, di her karî de gerek em pêşkêşê civakê bin. Gerek em her tiştê civakê nas bikin. Gerek em xwe xurt bikin, em perwerda xwe bibînin. Yanî perwerde mesela berê her tiştî gerek perwerde bê dîtin ji her kesî re ku kare bi bi wacibê xwe rabin serkeftî bi wacibê xwe rabin divê dike. Ji ber televîzyon bûyî mirêka civakê. Mirêka civakê gerekî kare bi vî karî vê xebatê bi rengekî xurt pêşkêş bike. Belê gelek spas dikim ter hebî carek dîtir salvegera Rojava TV li te pîroz be gelek memnûn. Spas saet xweş. Serçavan. Belê Aras, yanî wek tê dîtin yanî peyamê gel ew e ku rastî Rojava TV di nav ewqas salên têkoşînê de, di nav şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bû neynikek ji bo tevahî gelan. Ji bo vê yekê peyamê gel her ew e yanî ev televîzyona ku bi hemû rengên xwe, bi pirrengiya xwe, bi piraliya xwe her wiha wek tê zanîn yanî ne tenê zimanek yanî ya herî zêde bi her du zimanên kurdî û erebî û tevahî pêkhateyan Nav xwe de hembêz kir, tevayî êşên pêkhateyên ku li Sûriyeyê jiyan dikin hembêz kir û her wiha bû pirek ji bo tevayî yanî ev şerên taybet ku diqewimin bû pirek weke pirek pira rastiyê yanî her xwest biriya nûçeyên xwe yên taybet, biriya bernameyên xwe yên taybet dengê gelê xwe, dengê gelê Sûriyeyê û Rojavayê Kurdistanê ragihîne. Ji bo vê yekê yanî carekî dîtir salvegera damezrandina Rojava TV li me tevayî gelê ku di nav şoreşa Rojavayê Kurdistanê de rola xwe lîstiye pîroz be û her û her em wek xebatkarên Rojava TV em soza xwe nû dikin di her kêliyan de di her kêliyê ku em kar dikin em xebat dikin ji bo gelê xwe û em rastiyê radigihînin em her car û her kêlî û carekî dîtir soza xwe nû dikin ku em bibin dengê gelê xwe li hemberî polîtîkayên qirêj, li hemberî şerê taybet ku tên kirin, li hemberî propagandeyên reşkirinê em ê her dengê rastiyê bin, em ê her dengê gelê xwe bin, em ê her dengê êş û pirsgirêka gelê xwe bin heya ku em vê yekê bigihînin çareseriyê. Belê Rolyana ji xwe karê û xebatê her endamekî di kanala Rojava TV de wisa ye weke te jî anîn ziman û hem jî ku bi awayekî bihêztir Got di demê pêş de li her derê, li her çarparçeyê Kurdistanê di Sûriyê giştî de ku em karibin kareke baştir bikin. Zor spas ji bo te Rolyana her wiha mêvanên ku tevlî te bû. Nerîna xwe di kanala Rojava TV de nerînên giranbuha û cê kêfxweşiyê û şanaziyê bûn. Zor spas. Belê bînerên me em derbasî mijareke dem bibin. Belê bînerên me ji xwe em di her mijarên xwe de bi taybet bernameya şopîner divê mijarên xizmetguzarî bigirin dest. Herî dawî jî li bajarê Amûdê ku li wê derê pirsgirêkê jenetora pirsgirêka elektrîkê daketiye. Bi taybet di navê di nava bazarên Amûdê de ku hin gilî û gazin û peyam gihaştin nav destê me. Êdî li wê derê hin jenetor hatine sekinandin. Ev jî ku êş û zirareke bi taybet ji bo wan kesên ku kar û xebatan dikin. Hem di hundirê malan de hem di hundirê wan dikanên bazaran de ew dikan ji ber gelek madde hene ji ber gelek kel û pel hene divê ku di beradê de bin ew divê ku di wir de bin da ku bêne bi awayekî baş bêne firotin lê heger elektrîk tune be ew madde xera dibin. Ji ber vê yekê nerazîbûna hem xwediyê bazaran xwediyê dikanên ku di hundirê bazara Amûdê de ku hin gilî û gazinên wan jî hebûn, hin malên li wê derê ku ev di nava çend rojan de ye bê jenetor in, elektrîk li ser wa hatiye sekinandin. Sedem çi ye? Pirsgirêk çi ye? Niha jî bi awayekî zindî zê berê xwe bidim bajarê Amûdê, ji wê derê hevkarê min Alan Etê ku tevlî min dibe. Dembaş Alan, qewet be. Ji xwe Alan salvegera nehemîn ya damezrandina kanala Rojava TV Li te pîroz be. Em bên mijara got li wê derê niha di nav bazara bajarê Amûdê de ye. Pirsgirêka jenetorê derketiye. Tu me re parve bike. Pirsgirêk çi ye? Sedem çi ye ku jenetor kar nakin hatine sekinandin? Belê silav ji bona te Aras, ji bona hemû temaşevan û bînerê Rojava TV. Salvegera damezrandina qenata Rojava TV li hemû xebatkara, li kedkara û li hemû gelê me pîroz bê û salê bê salê serkeftinê bin. Aras dema em behsa xizmetguzarî dikin bi taybet li deverê me, li deverên Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarê Amûdê. Îro ro bajarê Amûdê weke hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê pirsgirêkek li gel wê heye ew jî pirsgirêka elektrîkê ye, pirsgirêka kehrebê ye. Li bajarê Amûdê bi rastî pirsgirêka kehrebê berdewam e, bi taybet pirsgirêka herî mezin ya cenetora ye. Li bajarê Amûdê zêdetirî 43 cenetor hene. Lê cenetorê ku ji xizmetê derketine ew jî di cenetor in. Hinek ji wana zêdetirî sê meha, zêdetirî çar meha ji xizmetê derketin û him jî ne aliyê şaredariya gel û ne aliyê beşê cenetora kar û xebatê dikin û him jî nerazîbûna gel jî ji vî alî de heye. Wekî din em dixwazin balê bikişînin li ser demê, li ser saetê. Cenetorê li bajarê Amûdê saetê wana ji ê din cudatir e. Him jê saetê wana ji saet yekê nîvro heta pêncê êvarî ye. Him jî dema din di saet heştê êvarî hetanî duwazdeh nîvê şevê yê. Wekî din dema em tên sûka bajarê Amûdê, sûka bajarê Amûdê saet çarê esir hetanî heştê êvarî yê. Lê nerazîbûna pir nerazîbûna gelê, gel gelek rexna dike. Ji ber îro ro dem dem havîn e. Di dema havînî de hewcedariya bêtir ya kehrebê heye. Bi taybet gelek mirov em bêjin feqîr in. Pere li gel wana tune ne nikarin taqa bikirin yan taqa wan çêbibe û gelek jê jî nexweş hene. Lewra ê nexweş bêtir pirsgirêka dikişîne bi taybet hewceyî kehrebê yî. Ku nexweşekî yekî li malê hebe dûr bi ji gelê me, hewceyî wê kehreba hanê, hewceyî mukeyfê, hewceyî merwehê yê. Lewra avaya jî dibe pirsgirêkek ji bona gelê me, gelê bajarê Amûdê. Lewra gel bêtir dixwaze ku pirsgirêka cenetora bigê serî û him jî nerxê cenetora dakeve. Nerxê cenetora yê nava bajarê Amûdê yanî em bêjin her empêrek bi 15 hezarê Sûrî yê. Lê di nava sûka bajarê Amûdê de ku dema wê jî kêm e ji çar heta heştê êvarî yê ewaya dolar û nîvekî distînin. Lewra nerazîbûnek ji aliyê gelê bajarê Amûdê heye û bi taybet yê ku firoşgehê wan hene, yê ku dermanxanê wan hene, Yê ku kar û xebatê dikin li sûka bajarê Amûdê bi rastî nerazîbûnek wan heye ji vî alî de. Dibêjin çima kehreba giştî nayê, elektrîka giştî nayê. Bi rastî elektrîka giştî li bajarê Amûdê nayê, li sûkê nayê. Sûka bajarê Amûdê jî hewce ye. Gelek dikan hene, em bêjin eturatê wan hene, kel û pelê wana hene, sibzê wan hene, fêkiyê wan hene, bi hacetî wê kehreba hanê ne. Lewra ana ez di nava bazara bajarê Amûdê de me, ez li ger Met'emekê me, ez li gel vê met'ema hanê me him xwediyê wê jî dixwaze biaxive, dixwaze behsa pirsgirêka kehreba bike. Lewra ez ê herim li gel wî ya. Dem baş ji bona te. Qewet bişte re. Sala bi xêrê hatine ya alif sala. Hûn ji xwe kar û xebatê dikin li bajarê Amûdê. Met'ema we heye. Hûn çawa rewşa kehrebê dinerin? Rewşa kehrebê çawa ye? Gelo ji wer dibe pirsgirêk ya na? Gelo pirsgirêka herî mezin tedê li kê dike? Îro ro bi taybet di sûka bajarê Amûdê de. Destpêkê de hûn bi xêrê hatine. Bi rastî yanî kahrebe yanî ev demek dûdirêj em gelekî gazna ji kahrebê dikin. Yanî bi rastî ê me xwaringeh e û kahrebe dikaribê yanî serê 90 de kahrebe ji min lazim dibe. Meselen beradatê min li ser in, goşt divê timî cemidî be meselen em tişna difiroşin yanî divê cemidî bin, meşrubat in divê cemidî bin. Bi rastî yanî a nav kareba nîzamî jî yanî gelekî tehdê li me dike. Ne programek wê heye, ne meselen dem natê tu nizanî kengî bê, kengî qut bibe. Yanî bi rastî vana ev sê ro em bê kahrebe ne. Yanî ne hayala yek karê. Xwaringeha we jî weke dikan, em bêjin dikanê sûka Amûdê ew jî hewceyî kehrebê yê. Met'ema we, xwaringeha we û him jî met'emê golvê de. Çi qasî hewcedariya wan a bi kehrebê heye û him jî te behs kir kehreba giştî nayê, kehreba nîzamî nayê li vê de li sûkê li bazarê. Gelo ji wer nabên çima nayê? Gelo hûn daxwaz dikin, hûn daxwaz nakin? Yanî bi rastî ana em nizanin em ê ji kêr bêjin, em ne sedema vê qutkirina kehrebê nas dikin. Em ne programa kehrebê li cem me heye. Yanî tu nizanî wê meselen wê saetkê bê bilmuqabil wê 10 saeta tune be. Ne yanî ne programek jêr heye. Ne em ana em nizanin sedema vê qutkirina hanê çi. Yanî ev sê roj ser hevdû nehatiye. Beradatê me, tiştê me yanî bi rastî ana tu êvarî tu bê sûka Amûdê tune yî. Tê bê meselen saet şeşê êvarî bes kes li sûkê tune yî. Kahrebe tune yê kes nikare bê dakeve sûkê. Kes nikare dikanê xwe veke, nikare kar bike ji ber germê. Yanî em di meha hezêran Temûzê de ne, em dawiya Temûzê de ne, gerek kahrebe hebe. Bi rastî em nerin yanî ev serê çend sala gava germ gelkî dijwar dibe ya gava serme gelkî dijwar dibe kahrebe tune yî. Yanî me ji xwe re nas kiriye no gelkî germ bibe wê kahrebe qut bibe ya gelkî sar bibe wê kahrebe qut bibe. Yanî em hêvîdar in no sedema ê ji me re bêjin, programekê jêr çêkin. Yanî ev sê carî ser hevdû kahrebe biha dibe, fatoreyê biha dibe. Em dirin musbeqen dikerin resîd em dibê ne mişkile yê bera adî ye. Em pêrê bi çi qasî diwin? Ser em pêr ana a xedemî bi 17 hezarê Sûrî. 15. 15. Ew ê bikirana 17 dîsa vegerandin 15. Ana jî aliyê mitora dê ji aliyê mitora dê yanî dema gog mazot hebe meselen mitor ne mietel be pê dixîne bes kahreba nîzamî yanî ne programek jê re heye. Ne em sedema qutkirina wê nas dikin. Em nizanin bê kengî bê kengî qut bibe bi rastî yanî gelkî tedak tedel me dike. Her kes nikare ji xwe re taqa deyne meselen mebalixê 1000 dolar û 1200 dolar yani bîne gel giş feqîr in em di halakê de ne û ana di vî wextî de em em bi zorê fatorê xwe didin. Him xwaringeha we jî berade jî lê hene û xwarina we jî lê heye. Lewra dibe pirsgirêk xera jî. Yanî bi rastî em em ana xwarina xwe em dikin in û her sibeh ez ê herim cê goşt wê ji min re ferûca çîk bike bes têra rokê tenê ji bo fîsebîlî gog nemîne a dinî rojê û gog xera nebe berade tenê kahrebe tenê bi rastî ana vam em mesela em ji xwe re weldatînin em benzînê bi 10 hezara dikerin. Yani em nema karin em nema karin em xwarina xwe em nema zanê çilo bifiroşin yani tedak tedel me te mîtor deyne û telewis çê dike cîran aciz dibe mesela tu tê sûkê giş dacceyê giş dacca mitorayê dixana mitorayê ma ev jî tedêl mero dike li laşê mero dike tedêl bîa dike yani rastî em dixwazin em hêvîdar in ku ji me programekê jêr deynin dema ku qut bû sedema ê bêjin filan rojê wê çê bibe yani em nabên serê sedî no bê filan rojê bes teqrîbîyen mero têxin sûret de filan rojê wê teqrîben wê bê sedema qutkirina wê ev e em ê va em dihawlînin em çêkin bi rastî yani wek ana çavê me girtî em nizanin tişkî em nizanin bê kengî. Sûka bajarê Amûdê dermanxane jî hene, firoşgeh hene û him jî xwaringeh jî hene û gelek gelek dikan û helên din jî hene. Yani ez te dibêm serê 90 serê 90 sûk îtîmada yê yani dikaribê bi şiklekî esasî ser kehrebê. Yani dema ku kehrebe tune bi jiyan tune yani bi şev şevreş kes nayê kes nayê sûkê tedel me tê dinya germ e yani bi rastî va zarokê me li malê em nema zane em ê çilo bikin. Motor derna xera dibe, kahreba nîzamî tune ye, taqa biha ye, mazot biha ye. Rastî yanî Xwedê em nema em nema zanin wê me çilo jiyan bikin. Gelekî zehmet bûyî ser me. Û mutetelebatê me yanî kahrebey kahrebey av e mazot e yanî ev bêjim me vana tiştin yanî heqê Dema pirsgirêkê dikeve kehrebê de jî av jî namîne li bajar. Ekîd e ana va meselen Kahrebe tune yê ê ka av jî pêr tune yê leno a kahrebe li cihê avê xwe dibe. Camê ra meselen lohê taqa muwelde hene dişuxulînin saetkê di dua kahrebe tê bes ka kahreba kahreba me tune yê gog em pê meselen van ev dînamo pêxînin ev motorê avê em pê pêxînin em ji xwe re ava xwe dagirin. Bi rastî jiyan gelekî ev sê rojana. Daxwaza te herî dawî çi ye? Weke tê sûka bajarê Amûdê di bazara bajarê Amûdê di kar û xebatê dike û him jî xebata te jî wek tê dibînî xebatek pîroz e, ew bi xwe met'ema te ye, xwaringeha te ye. Tê tê di kar û xebatê dike û him jî tu zû di di vê sûkê de di vê bazarê di kar û xebatê dike. Tu salî wilo bû wek îsaliyana? Bi rastî yanî ez karim ji te re bêjim ev 14 sal ez vî karî dikim. Û me ji dev welatê xwe neqeriya û heta ana jî em wek dibêje em sebrê dikin û em li welatê xwe miqate ne, em li karê xwe miqate ne, em li hevalê xwe miqate ne. Bes bilmuqabil yanî gerek kahrebe hebe, programek jê re hebe, em sedema qutkirina yê nas bikin. Yanî em tu nizani, tu nizani bê tê çilo bike. Em nema zanin mesela em motora tînin, em taqa deynin, nema zanin yaxê her tişt biha bûye. Bi Xwedê metleba me nî esasî kahrebe hebe, av hebe, mehrûqat ber destê milet hebe û saeta we xweş. Yanî ez dibêjim min û ev çikana ne zehmet in. Gerek vana heqê însan bin vana. Gelek spas ji bo te. Belê Aras ez têm li gel te ji xwe weke di nav axaftinê mêvanê me de jî diyar û zelal kir. Îro ro gel bi hacetê kehrebê îro sêrbê yê ku kar dikin li sûkê li bazara bajarê Amûdê Hewceyê wê elektrîka hanê ne û pirê wana taqa li gel wana tune heta kar û xebatê bikin. Lewra pirsgirêka herî mezin ev e û him jî li bajarê Amûdê jî gelek cenetor sekinî ne lewra ew jî dibe pirsgirêk. Me hewldan da ku em beşê daîreya kehrebê ya bajarê Amûdê em tevlî xwe bikin lê bi rastî bersiva me nedan. Him jî yê cenetora jî bersiva me nedan. Lewra me xwest em helwesta gel nas bikin. Helwesta gel jî ev e, Daxwaza kehrebê dikin bi taybet li sûka bajarê Amûdê û bi taybet li nava bajarê Amûdê daxwaza wana kehrebeyê elektrîkê ji ber îro ro dema kehrebe tune be ew mirov ku nexweş bijî wê te'dak lê were û him jî te'de di milê avê de jî dikeve av jî kêm dibe li ser bajar bajarekî weke bajarê Amûdê bajarekî bi xwe ne mezinî jî gerek kehreba wê jî hebe gerek cenetor lê mitewefir bin gerek mazot jî lê mitewefir be. Û gerek hemû pêdiviyê jiyanê li bajarekî weke bajarê Amûdê hebe, ev e daxwazê gelê bajarê Amûdê bûn, ez têm li gel te û li gel temaşevanan. Belê Alan zor spas ji bo van agahiyên ku te bi me re parve kir. Hêviya me ew e zûtirîn dem ev pirsgirêka ku li bazarê bazara Amûdê çareser bibe. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de temaşevanên Rojava TV ku sibe salvegera çardemîn ya şoreşa Rojavayê Kurdistanê, şoreşa 19 Tîrmehê, şoreşa parastinê, Şoreşa sazîbûnê, şoreşa jinê, şoreşa ciwanan, şoreşa rêveberiyê, şoreşa civaka demokratîk, şoreşa azadbûyînê ku sibe 14 sal li ser derbas dibe, gelek destkeftiyên şoreşa Rojavayê Kurdistanê hebûn û niha jî em jiyan dikin tevî zehmetiyan, tevî hemû pêvajoyan, tevî êrîşan, tevî dorpêçê lê ev şoreşa pîroz berdewam ma. Li 14 sal ji şoreşê 14 sal ji kedê, 14 sal ji kar û xebatê, ew jî encamnameya kedeke pîroz e, bi taybet ku keda şehîdên me yê pîroz. Niha jî derbarî vê mijarê de bi awayekî zindî birêz Şêxmûs Cima, endamê Akademiya Civaka Demokratîk ji bajarê Rimêlanê tevlî min dibe. Dem baş mamoste, zor spas tu bû mêvanê bernameya me. Şoreşa 19 Tîrmehê li te pîroz be, tu jî bi xwe. Yek ji şahidên şoreşa nozdeh Tîrmehê bû. Tu dikarî ji me re behsa şoreşê bike çawa hate destpêkirin? Kerem bike. Destpêkê silav û rêz ji bo hemû temaşevanê hêja û ji bo hemû xebatkarê Rojava TV. Salvegera çardemîn ya şoreşa nozdehê Tîrmehê em li hemû gelê xwe yê welatparêz û hemû şervanê xwe û taybet li Rêber Apo em pîroz dikin. Niha ji bo şoreşa nozdehê Tîrmehê bi rastî newlo ji ber xwe ve çêbû yanî ji ber xwe dihat. Em zanin berî wê na xebateke li vê derê hebû. Em karin vê na girê bi kengî ve bi têrmeha sala 1979 wextê ku Rêber Apo ji ji Serxetê derbasî Binxetê bû hate Kobanê û derbas bû berê xwe da Sûrî û dest bi xebatê rêxistina gel kirin. Û pey re jî tarî jî bi rastî jî beriya pênc roja bîrayîna şoreşa çardehê berxwedana çardehê Tîrmehê ya zindana Amedê sala 1982 rastiya ker berxwedana çardehê Tîrmehê ya Amedê nebana bi rastî berxwedana şoreşa nozdehê Tîrmehê jî wê nebana. Ev timam hevdû ve girêdayî ya. Yanî 20 sala Rêber Apo li Sûrî ma û li Rojava ma gel rêxistin kir, civak rêxistin kir, gelê ma amade bû. Wextê ku av guhartinê ku hatin çêbûn Rojhilata Navîn dest pê kirin bi navê Buhara Gela û Belişî ji Tûnisê ku hatin welatê Ereba berî ku bikê Sûriyê me amadeya me amadekariya xwe kiribû me got ev navê bela pê li hemû mentiqê çima sebebê xwe çi bû ji ber ku siyasetê ku dihatine meşandin Ji qîbelê dewlet netew ve li ser civakê guhdan û meşandin, civak ketibû wilo rewşeke gelekî tengav de yanî gelekî metxût da. Ji bo vêna wextê ku hema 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 wextê ku gav hatin avêtin gelê me ji bo vê yekê amade bû, me jî me dest bi kar û xebatê xwe kir û bi çawa Rêber Apo me got heftê min hate derbasî Kobanê bû di meha Tîrmehê de di sala 2012 de jî Nozdehê Tîrmehê de di meha Tîrmehê de Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û ji wê derê me gav avêtin nozdehê Tîrmehê li Kobanê, bîstê Tîrmehê li li Efrînê, 22 Tîrmehê li Dêrikê û wilo bela bû li hemû bajarê Kurdistanê bela bû. Me jî me rabû eyna roja nozdehê Tîrmehê Yekîneyê Parastina Gel, YPG, me amade kirin, me hazir kirin û wekî dî di 24 Tîrmehê de me hêzê asayîşa xwe çêkirin û me dest bi karê xwe yê rêxistinî kir, me amade karê xwe kirin. Geleka digotin li vê derê di Sûrî de taybet gelek grûp derketin ê ku îtîmada xwe berdane ser hêzên derve, grûpê girêdayî grûpê çeta ê ku armanca wan dizî bû, ê ku armanca wan a teror bû, irhab bû, ê ku serê însanan jê dikirin, ê ku dizî dikirin, ê ku armanca wan kursiyê desthilatê bû, ême ne bi vê rengî ev fikirîn. Me got, şoreş divê çi bê, tu civaka xwe bi rêxistin bike û em daketin nava civakê û me civaka xwe bi rêxistin kir û me timama jî me dît çiqa êrîşê hovana hatin ser şoreşa Rojava û ê ku li pey va êrîşa timama we jî em tev de jî zanin dest faşîzma Tirka bi xwe bû ê ku ev hêzê ana bi ser me dane meşandin û berê xwe dana Rojava. Me li kesekî guhdar nekir, me negot em ne bi rejîmê re, rejîma Esed û me negot em ne bi hêzê çete re. Me got em xeta siyemîn in, em xeta gelê xwe ne, em xeta civakê ne, em xeta rêxistinê ne, em xeta şoreşa jinê ne, em xeta sîstemeke ekolojî ne ya şoreşa ciwanan e. Me dest bi karê xwe kir û me civaka xwe rêxistin kir û em pê de meşiyan heta îro. Belê birêz Şêxmûs îro yanî em di mijarên danûstendinan de ne bi taybet mijara entegresyonê em dikarin bêjin rast e mijara entegresyonê heye lê şoreşa Rojava bi wê xetê re berdewam e? Ha temam mamosta gelek spas ji bo vê pirsa te. Bi rastî îro yanî armanc netîca ku şerê taybet ku ser me tê meşandin ser vê şoreşa hene gelek însanê me ketine bin merdora şerê taybet de. Yanî hinekî piştî ku ew tiştê serê salê ku çêbûn desthilata demkî ya Şamê û êrîşî herêmê me kirin vî rengî ana gelek însanê me bêmoral bûn, gotin şoreş nema, şikestine vî rengî ema mixabin yanî bi rastî jî wana bi xwe şoreş nas nekiriya. Wana jî bi rastî gerek ez li xwe vegerin, nas bikin me em nikarin bi rastî jî ji bedila ku em werin Em parçebûnê çêbikin, em cudaxwabûnê bi xwe çêbikin, em bê bêtir dijminatî bikevê navbera me û gelê ku di herêm de jiyan dikin. Sîstema entegrasyonê modeleke nû ya Rêber Apo pêşniyar kiriya, ne ji cem hatiye bîra wî na wilo gotiya. Netîce li dîrokê vegeraya, zanista civakî vegeraya, modeleke ilmî, modeleke dîrokî, modeleke ji bo ji bo çareserkirina pirsgirêkê civaka Kurd, ji bo çareserkirina pirsgirêkê civakê bi dewletê, ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bi dewletê desthilatdar e, ev pergala, ev nimûzeca entegrasyonê terh kiriye. Entegrasyon tê wateya çi? Tê wateya yanî li ba hevdû, li gel li gel hevdû hatin, yanî teşarukî, destê hevdû girtin, tevlîbûna dewletê, taybetmendiyê xwe bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi hêza xwe, bi saziyê xwe te û civakê derdora xwe hûn hevdû qebûl bikin bi rengekî demokrasî, bi rengekî wekhev. Ev na jî bi rastî ev e mana entegrasyonê û me gav avêtina, me dest pê kirina, erê hinekî kêm jî dimeşê, hinekî ne xurt dimeşê li gora dilê me, bes ema gav têne avêtin. Ez dixwazim vêna jî bên me bîra temaşevana. Dema ku Îtîfaqa Nozdehê Çila dihate lidarxistin navbera Hêzên Sûriya Demokratîk ya Heval Mezlûm Ebdê û hikûmeta demkî ya Şamê de birêz Mezlûm Ebdê gotine got, got erê ev peyma hene hena ne li gora dilê me ya, ne li gora xwestekê me ya, bes em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Ne ku mane tê wate eno şoreş sekinî, şoreş ket, şoreş nema. Na em tekoşînê tena Em ber xwe didin, em gava tavêjin, va em tev de jî em dibînin, rastî jî yanî li Şamê heta aneka li gor nerîna me gavê axaftinê ê ku berêz Ehmed Şerh dibêje gelekî baş in. Kurdan qebûl dike, zimanê kurdî qebûl dike, çanda kurdî qebûl dike, ev şadê ê zanîngeha, ê dibistana evna jî tev de qebûl kirin. Bes ema ez ji vêna jî ser menbera wê pîroz ser qenala Rojava TV Ez vê dawê dişênim ji Serokê Hikûmeta Demkî re Birêz Ehmed Şerh, ez jê re dibêjim, axaftin tenê têra me nake, em dixwazin va gotinê xwe di bikê pratîkî de, di bikê warê emelî de wata perleman çêkir, di perlemanê de, di destûrê de, di mafê Kurda misoger bike. Heke vî rengî çênebe, qet û qet em nasekinin, em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Me gotiya. Ne dema çekê me got çek hatine sekinandin, kuştin hat sekinandin, di riyê di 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 rêbazê demokrasî de, di rêbazê meşa de, di rêbazê isyana de em ê bisekinin û em ê dawa mafê xwe bikin û em ê tekoşîna xwe berdewam bikin heta ku 100% mafê gelê Kurd misoger bibê. Belê mamoste te behsa şoreşa 19 Tîrmehê kir, nirxandinên wê hin agahî ji te me re parve kir. Ez spasiya te dikim. Di dawiyê de mamoste ez dixwazim ez jî agahiyekê bidim te. Sibe Salvegera Şoreşa 19 Tîrmehê ye. Daliyekî din de jî mamoste salvegera damezrandina kanala Rojava TV ye di eynî rojê de. Tu çi dixwaze bêje ji bo kanala Rojava TV di vê munasebetê de? Bi rastî nizanim belkî şadebûna min qebûl nebe ji ber hinekî hestê me atifa min bi Eliyê Rojava de ye û taybet mamoste Aras yanî gelekî ez spasiya te û hevalê te dikim bi rastî hûn nasekin tim û tim ez beremcê we dişopênim û nava gel nava civakê hûn xebatê xwe dikin û em hêvî dikin gelê me jî mutabaa qenata Rojava bike ji ber ev jî encamê şoreşa Rojava ye û em serkeftinê ji we re dixwazin û em dibêjin silav û rêz ji bo we jî û ji bo hemû temaşevanan. Belê zor spas ji bo te birêz mamoste Şêxmûs Cuma. Endamê Akademiya Civaka Demokratîk bawayekî zindî ji bajarê Rimêlanê tevlî me bû zor spas ji bo te mamoste hêja. Gelek spas silav û rêz. Belê bînerên me bi vî rengî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya bernameya Şopîner. Mijarên girîng me bi we re parve kir. Ta xelekeke din her şad û bextewar bin.